Stenbolê û nûçegihanê me, muxabîrê me Erol Başak wê bê pêşberî me. Temaşevanê nêja hazir e Erol Başak. Erol, siba te bi xêr roj baş. Bêguman li hemû şehr û bajarên me çeteya FETÖ'yê, mehkemekirina çeteya FETÖ'yê dewam dike. Li Sîncanê do ew doza baregeha Kincê dest pê kir. Li Stenbolê gelo rewş çawa ye? Yanê ew mehkemeyên çeteya FETÖ'yê dewam dikin, dewam nakin an jî çawa dewam dikin? Tu dikarî ji me re behs bikî? Belê Mehmet Pakî, şeva panzdehê Tirmehê gelek cî di hedefa derbekiran de bû. Wê şevê di hedefa derbekirên rêxistina Fethullahçiyan de avahiya Türk Telekomê jî hebû. Wan dixwest ku avahiya herêmî, Midûriyeta Herêmî ya Türk Telekomê dagir bikin. Ji bo wê jî çûbûn ber avahiya li taxa Acibademê. Ji bo ku wê derê dagir bikin komekê esker çûbû lê li wir jî dîsa gel berxweda bû. Di berxwedana gel de mixtarê taxa Acibademê, Navê wî jî ez ji we re bêjim, Mete Sertbaş jî tê de şeş kes şehîd ketibûn. Li ser wî jî doz hate vekirin. Wekî tê zanîn li her bûyerê doz hatiye vekirin. Dozekî jî em dikarin bêjin ku doza Türk Telekomê ye. Îro jî dê rûniştina wê bê kirin. Di meha Gulanê de îdianame hazir bûbû û ji aliyê dadgehê ve hatibû qebûlkirin. Lê 27mîn Dadgeha Cezayê Giran rûniştinê wê tê kirin. Di vir de jî 41 bersûc hene, heft bi rutbe, 34 jî esker in em dikarin bêjin û darizandina wan tê kirin. Di rûniştinan de îfadeya bersûcan têne standin. Îro jî ew îfadedayîn dê devam bike. Ji bo 41 bersûcan neh caran cezayê hetahetayê tê xwestin û ji aliyê din ve jî heya 556 sal neh salan jî cezayê hepsê tê xwestin. Tabî li Stenbolê îro rûniştinek din jî heye, dozek din jî heye ji bilî vî doza Hrant Dink heye. Wekî tê zanîn Hrant Dink di nozdeh çileya sala du hezar û heftan de hatibû kuştin. Li ser wî doz hatibû vekirin lê ew jî gelek dirêj bûbû. Di sala du hezar û duwanzdehan de biryar derketibû di derheqê bersûc Yasîn Hayal de biryar hatibû dayîn, cezayê hetahetayê hatibû dayîn lê dadgehê ji ber endambûnê ew beraat kiribû. Li ser vê jî nehemîn dayreya cezaya giran ya dayreya dadgeha daraza bilind ew biryar xira kiribû ji ber ku bû darazî gotibû ku end rêxistinekî heye û ew jî endam in ji ber wê jî ev biryar xira kiribû ji nû ve darizandin dest pê kiribû. Ji aliyê din di Kuştina Hrant Dink de îhmala em bêjin xebatkarên kamuoyê jî hatibû tespîtkirin, ji ber vê jî li ser vê jî lêkolînek hatibû kirin û li ser lêkolînin û xebatên Serdozgeriya Komarê ya Stenbolê jî delîl hatibû dîtin ku têkiliya FETOyê û dîsa cendermeyê di kuştina Hrant Dink de heye, li ser vê jî dîsa doz hatibû vekirin. Wekî tê zanîn bi biryarekî em bêjin dadgehên xwedî rayeya taybet hatibûn girtin. Ev doza Hrant Dink jî di çardemîn Dadgeha Cezayê Giran de bû û ew jî xwedî rayeya taybet bû. Piştî ku ew dadgeh hatine girtin dosye ji pêncemîn Dadgeha Cezaya Giran hatibû şandin û ew doza Hrant Dink û dosyeya em bêjin îhmala xebatkarên komê hatin yekkirin û li ser vê jî ji nû ve dozek hate vekirin. Û di wê dozê de jî îro şeşemîn rûniştin dê bê kirin. Di vir de jî 85 bersûc henin, ji wan 25 girtî tên darizandin, 10 ji wan jî firanî ne. Ji nav di nav wan bersûcên firar de çend kes nav navan ez ji we re bixwînim. Di rêza ewil de jî Fethullah Gulen heye. Dîsa dozgerê berê Zekeriya Öz heye, derhênerê Weşana Giştî ya Rojnameya Zamanê Ekrem Dumanli heye. Rojnameger henin, Adem Yavuz Arslan, Ercan Gün, Faruk Mercan çend ji wan in. Dîsa esker henin, Tuğgeneral Hamza Çelebioğlu ku ji Beywîrê hatibû dûrxistin û Fermandarê Cendarmeya Trabzon yê wê heyamê Alî Öz çend ji wan in. Em bêjin îfadedayîna wan devam dike. Li vir jî îro rûniştina şeşemîn dê bê kirin. Ji bo bersûcan, Fethullah Gülen di serî de ji bo bersûcan cezaya heta hetayê tê xwestin.